Ev niha va suretek berî niha nexweşek me dît. Yani ev suret tu lê dinere, tu lê dinere osteoarthritis nexweş gelkî îhtîmamê bi xwe nekiriye. Sal bi sal kêm çî dibe heya ki mefsal yani movik nemaye. Avê de min de va giyanê hev. Hatta belkî vir de jî xweşiktir xuya bike ev nakin. Ev jî va suret xuya ev dereca di duayê yani hîn gelkî negiyayê hevdû ev dereca di duayê ev karibe mesela bê derceyê bi wana lêxin ev karib baş bibe. Ev navbera wana ki ev ev navbera wana kêm bûye. Kêm bûye bes hîn emel hey yani bes ê wek va na ev nema çê dibe. Ev çê çê dibe ki ê wetê wîna pak be bi her tebdîlê çê. Ê wetê wîna tune be ji barê em wek dibêm çîk dikin em derca li wa dixin. Ev tiştê wate nexweş çi qazûr xwe pirsê karê nexweşa nerê pêşkevê nexweşî. Çi qeşî zûr xwe bipirsê û qeşî ji me sahiptir dibe. Ji me ke textor em karin alî wa kin. Ema di halatê wilo em nema karin alî wa kin. Te niha vê jî te got ev nîşan nexweş tê kabok têşin te got ê romatîn jî ji liha dest pê dikê. To te got te got can tilîwanekî wilo xerabet bin yanî ew xerabe dibin ew ew cudro çê dibe ew ji wext xwe. Ew jî ji simptomê vê nexweşî. Yani ev simptomê han tu vê vê ev wilo çê bibe heyat dizanim ge. Ne derenga ew ew nîşan. Na ne dereca wirin. Ew jî ge pêşî bêm ne hey wilo. Bêm derwanê me nayê bidin wan. Ji nexweş were wilo xuya bike ma tu nexweşî biçikî derenga. Çû gelkî derenga. Çi nîşanê ê ku pêşî ya xuya dike nexweş zane bên romatizm pêr çê. Ew wilo di mayirê me çikê me hene ê ge em wana tehlîla ji wa dixwazin em pirsa ji wa dikin pirsê wana gin movkê wa dêşin ê ê ev çend yani movkê wa çend movik dêşin divê yani kêmanî sê jî sê movik biêşin yani sê di dest di di va tilîkê biçûçik di yani simptomin hene em ji wa dipirsin em di wana nas dikin û ev nexweşî û dû dijî em alî xwe dikin bi tehlîla yani tehlîla ji me dirûrî yek em nas bikin kanê reumatoid factor sira çawa yê.